Ev hefteyeke çinîna mûsimê genim li Cezîra Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye. Lê piraniya cotkaran ji berhemên zeviyên xwe û li gorî barana îsal nerazî ne. Her li gorî gotina wan, genimê îsal û ji ber peydabûna hin nexweşiyên genim li ba wî zeîf bû. Ev şulê spewakê me dest bi genim kiriye. Şulê 5 roj dijî ya spewak dijî wê xilas be. Û bi xwedê îsal genim ne gelkî baş bû jî. Xelkê tewqeatê xelkê gelkî baş baya. Besteyî tiroka germ hat şewbandin û îmkaniyeta alemê ji çi nebû ne baş bû genim îsal. Ne li gor tewqeatê wilo gava tola xwe û di buharê de alemê diweqand. Li bayî zeîf e şewbî rokê xistiye. Her li gorî gotina cotkaran û ji ber nepeydabûna pêdiviyên çandiniyê û bi taybet madeya semadê dimîne berhemê îsal baştirîn mûsim sebaretî salên berîn ha. Entacê genim nisbet ji gor salê çûyî û her du salê derbas bûyî û niha îsal çêtir ji wan sala ye. Bes wextê gava semad hebana û wek gotî îlac hebana û mewad nebihabana wê bêhtir entac hebana. Sal xweşik derbas bû. Yanî ke baran gor weke kêfa erdê dihat. Semad gelka jê semad nekiriya. Evê niha dibêjin me meselen kêma nisbeta entacê wêna mesela semad nebûwa. Waye bê semad bû 15. Mûsimê sala 2015 li Cezîra Rojavayê Kurdistanê bêhtirî xwe kizbera, kemûn, reşreşk û nîsk bû û hejmareke mezin ji cotkaran xwe ji ber çandiniya genim dan alî. Ê wila tov genim biha bû û semad biha bû. Kizbera entacê wê jî baş bû û weke dibê mesrûfa wê jî nîne kêm bû. Alimê ema ji vir heta bi dêrikê sê dikarê bêjê ji bilmiyê 75 kizbera û ev hebilberekê û ewna tev de ew çandine. Û genim ji ber wilo mesrûfayê zehf bû me neçand. Hema ê min bi xwe van ha min pênc çuwal genim çandine min heft çuwal kizbera û nîsk çandine. Zêdeyî ji nêvî ji pêwîstiya Sûriyê ji genim li Cezîra Rojavayê Kurdistanê dihat dabînkirin. Lê di van salên dawî de rêjeya berhemdanê vegeriyaye kêmî nêvî. Piraniya rîspiyên deverê û pisporê çandiniyê pêşbînî dikirin ku mûsimê îsal wê baştirîn mûsim be. Lê hat xuyakirin ku berhemê baş Pîvana wê ne bilindbûna simbilê û şêweyê wê ye, lê belê pîvana herî rast hejmara van çuwala ye. Aştîtîşê Rûdaw ji gundewarê bajarê Qamişlo.